Ji bo em bêhtir bizanin çawa ew merasîm bi rê ve çûn, niha Mihsin Tahir, berpirsê Ofîsa Encûmenên Xwecihî yên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyeyê ji Qamişlowê bi me re bê dem baş. Mamoste Mihsin Tahir, dem baş. Dem baş. Mamoste merasîmên bi xakspartina her du şehîdan Ehmed û Şêrzad çawa birêve çû? Belê wek hûn dizanin gerek du me her du şehîdê xwe Şehîd Şêrzad û Şehîd Ehmed mercî kiriba lê sedema girtina asayîşê PYD'ê rê li ber qafîla şehîda li devera Tirbespiyê û her wesa li devera Ne'metiyê berî bajarê Qamişlo bi saeta em hiştin heta hiştin bi êvarî derteng êdî me nekarî em şehîdê xwe wê şevê bi cî bikin. Vê sibê demjimêr saet dehê sibê Xelkê me, cemawerê me Kurdistanî hemû li ciba Camiya Qasimo rawestan li hêviya cenazetê her du şehîda ji xwe li wê dê her du şehîd me bi rê kirin. Xelkê me bi hezara beşdar bûn ji bo cenazetê her du şehîda li ser milê xwe kirin. Bi meşê me ji Camiya Qasimo heya mezelê Hilêliyê her du şehîd bi hev re bi meşê me birin li ser mezel. Wek dîsa ez dubare dikim bi hezara xelkê me tevlî cenazetê şehîda bûn bi silodan û erkê xwe yê netewî gelekî bilind rabûn. Lê mixabin astengînê gelkî xeter û ne ne wek muteweqe di nav pêşendera de hatin dîtin. Ew jî çi bû ku asayîşê li ser PYD'ê ve gelek ciya ketin nav pêşendanê de û wî cemawerî de gelek xort girtin. Helbet em jimara wa timam nizanin lê em dibêjin dehê xorta hatin girtin ji aliyê asayîşa ve û ji nav pêşendanê û ji nav cenazetê ê ku bi şehîd re dimeşîn ji nav wê wî xelkê birin. Belê wan belê belê fermo. Belê ji xwe pêşî me Şehîd Şêrzad li mezelê Hilîliyê bi cî kir. Piştî merasîmekî gotina encûmenê û herwesa gotina malbata şehîda êdî me devê berê xwe da Amûdê. Bê guman ji bo em wê jî bêjin xelkê Amûdê ji kuç û bar ve êl û mal li hêviya Şehîd Ehmed bûn. Herwesa xelkê Qamişlo jî pê re kar bûn. Em bi rengekî gelkî fira xelkê Amûdê û tevlî xelkê Qamişlo bûn. Ew Şehîd Ehmed ew jî bi cî bû û bi rengekî gelkî bi rêk û pêk bi me şehîdê xwe bi cî kirin. Lê dîsa ez dibêjim mixabin yek ji wa haletê ku li Amûdê çêbûyîn eyn pêşiya çavê min ez dimeşîm piştî me cenazet xilas kir. Sê xorta ala kurdî destê wa de bû û timbêla esayîşa li pêşiya wa zivirî. Her sê xort qederê 50 mitra dûrî min bûn, avêtin seyarê de û birin. Bi vî rengî eyn li Amûdê jî gelek xort hatin revandin ji nav kolanê Amûdê. Em dibêjin ev karê dibe, ev karê ji duh û heta niha dibe. Ku xelkê di pêşindana de û xelkê bi cenazetê şehîda re wa digirin û dibin, ew rengekî nû e, êdî nayê qebûlkirin û divê ev reng dubare nebe bi yek carî. Belê ew xortên ku dihatin girtin destnîşankirî bûn yan jî hema wilo diketin di nav xwepêşanderan de û ew digirtin? Bêguman ew xort hinek ji wa xorta çekê asayîşa li wa bûn û hinek jê jî medenî bûn lê ew jî layîgirê wa bûn ji nav pêşindanê hêdî hêdî derdixistin û pêşindan dimeşî lê xelk gelek jê pê nedihesan lê ew xort bi alîkî de dibirin û dikirin basê de bi dîtina xelkê basek ew ji wa xorta hatibû dagirtin. Ew bas jî li devera Hilêliyê sekinandibûn, basek temamî dagirtibûn ji xorta. Belê, piştî ku ev rêgirtin çêbû yan jî ev girtin çêbûn di nav xwepêşandanan de nerawestiyan, belav nebûn win? Belê ji xwe pêşindan bi wek ez dibêjim bi hezara bû. Eger li komikekî cîkî xortek yek alî dibirin ew gelek xelk pê nedihesan. Bi silodana û bi şîara û bi dengê bilind û bijî pêşmerge û wa mesela êdî kesî haj kesî nemabû. Wek mesela diziyê tê de çêdibû. Xortek di vir de dibirin xortek ji ber vê yekê jî me nezanî jimar çi qas e û çi kî ne. Heta îro jî ew em lêkolînê lê dikin ji bo em jimara tehdîd bikin û nava jî tewsîq bikin ji ragihandinê re derxin. Gelek spas Berpirsê Ofîsa Encûmenên Xwecihî yên Encûmena Niştîmaniya Kurd Mihsin Tahir ji Qamişlo ti bi me re bû.